Her em mijarekê li bajarê Kobanê ji we re ragihînin. Helbet teqez diva bi tiştekî nû were avakirin li wî bajarî. Bi rastî jî şaredarî hem jî aliyên xizmetguzarî ku mijûl dibin bi xizmetguzariya bajêr bi giştî êdî kar û xebatên xwe di nava vê salê de gelekî didin meşandin. Lewma îro careke din em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê li wê dekê Nûçegana me Hêvdar Heranî li gel me hazir e û mijarek ragihandiye dibêje Meclisa Ekolojî li ser asta Kantona Firatê li bajarê Kobanê hatiye avakirin. Li gorî hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê niha ji xwe Hêvîdar li gel me hazir e êdî civîna wa jî dest pê kiriye. Hêvîdar agahiyên zêdetir di derbarê vê meclisa ku hatiye avakirin wê karê wê çawa be, bi kê re eleqedar be, her wiha endam sîstema wê wê bi çi rengî be karê xwe bide meşandin li nava Kobanê kerem bik. Roja te jî bi xêr û xweşî be Aras. Ji xwe em niha li kombûnekê ne li vê derê piştî xebatek û karekî pir mezin yanî piştî demdirêjî Meclisa Ekolojî li ser asta Kantona Firatê hate tê avakirin. Îro ji xwe kesê ku li mîvanê li vê derê hazir em bêjin ji desteya ekolojiyê ne, ji saziyên din in, yê parastina ekolojiyê ne, hevserok yê Kantona Firatê hemû li vir hazir bûne. Ev haziretî ji demeke dirêj de tê kirin lê ji ber hin sedeman nû em bêjin hîro tê avakirin. Ji xwe yê bajarokan yê bajaran wekû Qunayê, navçeya Sirrînê, Eyn Îsa, Çelebiyê berê hatine avakirin lê îro li ser astê Kantona Firatê ev yeka tê meşandin. Rastî jî piştî hevpeymana civakî demekê dirêj derbas bûye ku ev em bêjin meclis tê avakirin. Ji bona wê jî em bêjin wê karek û xebatekî pir mezin bidê meşandin li ser astê Kantona Firatê. Niha ji saet dehan de ev kombûn li vê derê avakirina meclisê em bêjin hatiye destpêkirin. Li vê derê destpêkê em bêjin rewşa siyasî bi deqeyek rêzgirtin hate destpêkirin û bên rewşa siyasî hate nirxandin. Her wiha em bêjin di derbarê nîzam daxilî yê em bên parastina xwezayê û yê girêdayî ekolojiyê hate xwendin. Niha jî hîna berdewam e. Ji xwe li vê derê hîn civîn tê rêvebirin ya avakirina Meclisa Ekolojiyê. Niha ji bo ku em hîn agahiyên berferehtir di derbarî avakirina vê meclisê de bizanibin, bi me re ye Hevseroka Meclisa Ekolojiyê, bibûrin ya Desteya Ekolojiyê. Hîna em bêjin nehatine hilbijartin, wê di dawiyê de hilbijartin jî çêbûne, wê kesên nûnerên saziyan endamê wê bine, wê kî hevserok bê, wê piştre ev yek bê diyarkirin. Niha bi me re Hevseroka Desteya Ekolojiyê ya Kantona Firatê, Hevala me Almaz Lûlî, pîroz bê avakirina meclisê li we. Destpêkê wê girîngiyekî çawa yê vê meclisê hebe û ji wê zêdetir jî çima wanî bi derengî ket yanî ewqasî dem derbas bû heta ku we karibû hîro li dar bixin. Silav û rêz ji bo we û bo her kesekî ku li me temaşe dike. Ji xwe berî her tiştî em avakirina meclisa ekolojî li Rêber Apo xwediyê fikr û felsefa azad, xwediyê paradigmaya azad, paradigmaya hana ku Rêber Apo behsa wê dikir ku her sê nigên esasî tê de esas têne girtin, azadiyê, jan demokratî, ekolojî. Ji xwe em jî li ser wê esasî kar xebatê xwe bi rê ve dibine. Ji xwe desteya ekolojî jî hîro li vê derkê em bêjin haziretiya ji bo meclis ku were avakirin ev ya zêdetirî saleke haziretî jî re tê kirine. Di sala 2004 an de dawiyê salê me haziretî jî re kiribû ku em kanibin meclisa ekolojî li ser astê kantonê ava bikin. Lê ema rewşên awarte derketin, şerê bendava Tişrînê û Cîsrê Xeroz hate destpêkirin, careke dinê hinekî hate rawestandin. Lê piştî wê me careke dinê dest bi kar xebatê xwe kir û em derbasî bir bişkin bajaran bûn, bajarê Qenê, bajarê Çelebî, bajarê Eyna Îsa, bajarê Sirînê. Li va derûna bişkê meclis hate avakirin. Ji xwe awa ser asta kantonê jî ma herî dawî ku em kanibin ji bin de bi rêxistin bikin, dawî dê ji ser astê kantonê çêbikin. Ji xwe bûbû demeke jî haziretî jî re têkirine hîro jî li vê derkê dehê mehê dazan 2025 car li vê derkê li cihê em bêjin navenda Silhê li vê derkê meclîsa jîngehê tê avakirine. Ji xwe esas jî ew e ku em kanibin çawa rastî jî meclîsa jîngehê ji bo ku em kanibin çawa jîngeheke parqiş, ekolojiyeke parqiş, Civakeke demokratî, civakeke ekolojî çawa kanibe xwe bi rêxistin bike di hundirê civakê de, kanibe xwe bi her awayî bi. bi bi milet gîne. Ji bona wê jî pêwîstî bi vê meclisê heye. Ji xwe niha me saetê sibê de saet 10 de dest pê kirî. Kesên hane ku li vê meclisê de wê cî bigirine, kesên hane ku saziyan de, desteyê hane ku nûnerê xwe di vê meclisê de hene. Ji xwe em bêjin desteya karûbarên civakî ye, desteya tenduristî ye, desteya em bêjin belê yeketiya şaredarî û belediyata ne, îqtîsad e em bêjin, desteya jin e, desteya ol û bawerî ye, desteya em bêjin tevdem e. Ev ya saziyên hane esasî yê ku tê de di meclîsa ekolojî de cî bigirin. Ji xwe meclîs bi wî rengî wê dest bibe. Niha piştî ku nîzam daxilî were xwendin, piştî nêrînê kesên hane li vê derkê hazir were girtin, ji xwe dawî de jî wê em bêjin hilbijartin çêbibine. Kesên hane rêverberiya vê meclîsê bikin. Hîro li vê derkê em bêjin gelek kes hazir in. Gelek kes kanin xwe pêşniyar bikin ji bo ku kanibin rêverberî meclîsa ekolojî bikin. Ji xwe li ser wê esasê jî wê bi vî rengî dest pê bibe. Piştî nîzam daxilî em bê were xwendin, di herî dawî de wê dest bi hilbijartinan bibe û dawî de wê meclîs bi vî rengî were avakirin. Ji xwe kar xebatê meclîsê jî piştre em bêjin her du mehan yan sê mehan gor pêwîstîn civakê, gor pêwîstîn hane ekolojî em bêjin bi hîn mijaran hebin, bi hîn projan hebin wê meclîs rûnê ye û kar xebatê xwe bi vî rengî bi bi kesên hane nûrenên saziyên yê kesên di meclîsê de cî xwe digirin wê bi wan re pareve bike ye ji bo em kanibin hîn bêtir pêşketinê ji bona ekolojî pêş bixin ji xwedî rê li pêşîn tehdeyên hane ku li ser ekolojî têne kirin wê careke din e bi riya meclîsê bê bi nêrînê meclîsê bê. Herî dawî dixwazim tiştekî bipirsim, niha wan ê biryara xwe wekû em bêjin desteya ekolojiyê piştî ev meclis bê avakirin biryar giştî ji meclisê bine ne? Erê helbet werganê ji ber ku kesên hane em bêjin hejmarê herî pis û pir wê di meclisê de cihê xwe bigirine û nûnerên saziyan giştî di vê meclisê de ne. Ji bona wê jî projeyên hane ku werine nîqaşkirin, projeyê hane ku di xizmetî gel kevin di milî ekolojî de Helbet wê nêrînê ê pir were girtine. Nêrînê pir jî di hundir meclisê de kesên temsîla va saziyana dikin wê nêrîn di vir de were girtine û nîqaş ser were kirine ji bo ku em kanibin careke dîne wê projeyê rakine jor û ew proje bi awayekî ku heta derfetên hane heyî ku were avakirin. Gelek spas, careke din pîroz bê. Pîroz bê li me û li tevahî gelê me. Spas, belê a rast ji xwe niha bû navber, navbera yekemîn e. Li vê derê piştî vê wê dîsa nîzam daxilî bê xwendin berdewam kirin. Her wiha piştî wê jî wê hilbijartin bê çêkirin. Ji xwe ev meclisa hana ku were çêkirin jî ne karekî em bêjin hema wekû tiştekî normal e. Meclisa ekolojiyê wê karibe gelekî bikeve xizmeta xwezaya civakê, xwezaya hana ku parastina wê ji aliyê her kesî ve gerek e, erk e li ser her milê kesî ye bê kirin. Ji ber ku oksîjena ku em jê digirin, hewaya paqij ya ku em jê digirin, Ew e ji xweza, ji dar û ber û ji gulan yên ku derdora me şîn kirine. Ev meclis wê bê avakirine û di nava wê de jî gelek em bêjin deste xwe bigirine nava wê, cihê xwe di nav de bigirine û her yek jî karibe vê erkê, vî barî rake ser xwe. Wê niha piştî em bêjin herî dawî wê li vê derê yanî bi riya hilbijartinê bê. Û kesê hane ku derkevin jî yê ku werine hilbijartin. Pişt re em ê bi riya nûçeyên xwe, bi riya dosyeyên xwe van agahiyên hane ku mane hîn zelaltir bikin. Belê, nûçegana me Hêvdar Heranî gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we agahiyên bi vî rengî di derbarê vê meclisa ku hatiye avakirin bene parve kir gelekî spas.